Çalaraş di gerduna me de tiştê herî bêhempa û nêpênîne. Çalaraşê de erdkêş gelekî bihêza û ev erdkêş hemû tiştî dikişêne nava xwe û heta hebûna di gerduna me de herî xurt roniyê jî dikişêne nava xwe. Ji sînorê çalaraşê re dibêjin asoya bûyerê li vê nuqutê vegerandin nîne û ji vir pê ve em nikarin tiştekî bibînin. Gava got tiştek ji asoya bûyerê derbas bû, hemû tiştê zanistî got ji qanûnê fîzîkê têne guhertin û hewl li vir derbas dibin. Tiştê got ji asoya bûyerê re derbas dibin, di nav bi teqliya çalaraşê de wenda dibin. Zanistan çend cüreyên çalaraşa û girseyê stêrkê mezin got dibine çalaraş xistine xwedî teorî. Gava got stêrkê girsa mezin dimirin, çalaraşê stêrka derkevne holê. Kêm zêda 10 yan ji 12 qata ji rojama mezintirin û li hemû deverê gerdûnê belav bûne. Heye got tenê li komstêrka kadizê bi milyona çalaraşê stêrka hebe. Gava got em li çalaraşê süper dinêrin, ev çalaraş bi milyonan heta milyar qata ji rojama mezintirin. Zanist tenê dikarin texmîn bikin ma çawa çalaraş çêbûne. Em zanin evî tiştî got di navenda hemû galaksiya de çalaraşek heye ya di navenda kadizê de bi Sagittarius a tê navkirin. Kêm zêda xwediyê girseya 4 milyon rojiya. Çapê wê bi qasî dûrbûna nava dinya û rojê de. Ji bo got çalaraş nexuyana, zanist tenê wa birêyekê divekolênin. Ev jî têsîra wayî li ser hêmanê dorhêlawa ye. Ev bûyîng bi navê dîskê komasiyê tênavkirin. Ji piçikên gaz û tozên got dikevine nava çalaraşê der dikevine holê. Piçikên got ji çalaraşê dipekin ku sersişî tevlî vî tiştîne. Heya sed sala bîsta heya me jî çalaraş henebû. Sala 1916 da Karl Schwarzschild bi bingeha teoriya Einstein hesab kir got cîsmek bi têr hêz werê şitandin wê wergerê çalaraşekê. Lê ev teorî heya sala 1971 piştrast nebû. Stêrnasa gava got li ser komstêrka û bi qazê vekolîn kirin, çalaraşa pêşî keşif kirin. Çalaraşê bêhejmar di gerdûnê de belav bûne. Herdem wext û fêzayê ditewînin û hemû galaksiyan diguherin û îlhamê didine ma û zanistan.